Şikir Xwedê re xwişk û birayê delal. Razîbûn Xwedêyê pîroz re pê destê Îsa Mesîh wekî mecalê dide me da wekî em bikaribin xebera Xwedê bibên. Wekî pê wê xeberê em bikaribin pêş de herin, em pê wê xeberê hazir bin seva emrê heta hetayê. Çimkî zû ya dereng em gerekî rastî heta hetayê bin xwişk birano. Û ew xeber me re par hatiye dayînê da wekî em bikaribin hazir bin seva wî emrî, seva wî emrî wekî Kurê Xwedê me re soz daye. Xaxa jî got wekî ku derê ez bim wê xizmetkarê min jî wira be, mala Xwedê ava be şikir be navê wî re. Em rastî jî merî ne xazilî ne la jî evan rojê tengasî wekî Em zaf dera nikarin herin beyîn çûyîn hatin zaf pirsa dihatiye dadanê de lê dîsa Xwedê mecal daye me de wekî em bikaribin xebera Xwedê bibin mala wî ava be ew e wekî seva me xem dike ev e wekî mecal daye me de wekî em bikaribin dîsa tevî xebera Xwedê leqetiya me hebe şikir Xwedê re. Birayê me rastî jî zaf xeberê baş şîret dane me da me re hîştin. Em zanin wekî pê nav deh deqe yan 20 deqeyî de hemû kûraya Xwedê nikarî meriya re bêjî yan şiro pê şiro vekirinê seba yekê zaf qade lazim e. Lê me re em bêjin mecal tê dayînê de wekî paşî wan xebera em bikaribin bifikirin ser van tiştan. Bifikirin, kûr bin, para xwe bibînin, halê xwe bibînin. Şikir be navê wî re. Ez xebera pîroz Încîla Lûqa serê sisiya xebera 41-ê de ez ê bixwînim. Îsa Îsayê 12 salî parêzgehê de. Dê û bavê wî her sal cejna derbasbûnê de diçûne Urşelîmê. Çaxê ew bû 12 salî, li gora Edet ewana hevraş çûne Urşelîmê. Gava rojê cejnê xilas bûn û paş de vedigeriyane mala xwe, Îsayê xişîm li Urşelîmê ma, lê dê û bavê wî haj ji wî tune bûn. Wana tirê tevî rêwiya ye. Riya rojekê hatin nava hevil xwegirêt xwe de li wî geriyan. Gava ew nedîtin paş de vergeriyane Urşelîmê li wî wir geriyan. Roja şeşsiya ewana ew parêzgehê de dît. Ev tevî dejdar rûniştî bû, gudariya wan dikir û pirs didane wan. Hemûyêt ku xeberdanat wî dibihîstin ser zanebûn û cabêt wî zendegirtî diman. Gava dêwûd bavêt wî ew dîtin, heyîrîn û Diya wî ji re got, Lawo, te çima isa anî serê me? Ez û bavê te kel birîn li te digeriyan. Ewî wana re got, Hûn çima li min digeriyan? We nizanbû gerekî ez mala bavê xwe de bûma. Lê wana fehm nekir ewî çi digot. Xweş birano. Bira rastî jî dibe wekî emrê me de jî wekî merî dikare îsan dake. Merî dikare îsan dake û dibêje dê û bavê wî ya wekî îsan dakirin. Divê lê digeriyan pêşiyê nava hewal û girê xwe dipirsîn, pirs dikirin. Îsa nedîtin û paş de vegeriyan çûne Urşelîmê de dibêje wana parêzgeha Xwedê de dît. Emrê me Xwedênasiya de rastî jî zaf tişt dikare bê sêrî, pêş de bê çetnayî. Dibe wekî rastî ji merî texmîn dike ça tê bêjî merî Îsa anda kiriye. Naga pirs seva min û te. Tu ku derê Îsa digerî? Yan çi bû mane wekî te Îsa anda kir? Paşî endakirinê de tu ku derê digerî? Yan rastî jî ça dê û bavê wî ya wekî gotin em kel û birîn te digeriyan. Kel û bîn em te digeriyan. Rastî jî wekî em xem dikin, wekî em dibînin wekî hileqetî, hizûrî, qewata rehê pîroz emrê me de sist bûye. Em texmîn dikin ça tê bijî me Îsa anda kiriye xwişk birano. Aka ku derê em Îsa bigerin yan ku derê bibînin. Dibe kî em bêjin me. Cîkî de anda kiriye û em xwe xwe zanin çi bû mane wekî me Îsa anda kir. Kê bû mane wekî me Îsa anda kir lê paşê endakirinê de ku derê em Îsa bigerin wekî lê bivînin. Wana rêva Îsa anda kir lê wana Îsa dît parêzgeha Xwedê de. Naka cê me ê lapê xilas bûn wekî em dîsa Îsa bivînin rastî Îsa bên em gerekî vegerine mala Xwedê xweşbirano. Em gerekî bêne wî cî ku derê wekî pîrozê Xwedê tov dibin. Em gerekî paş de vegerine wî cî ku derê civîna Xwedê ye xweşbirano. Em ê tenê wira Îsa bivînin. Û nivîsare dibêje Îsa wekî tevî rûspiya û dersdarê Îsraêlê ketibû nava xeberdanê û ewana heyîrî bûn wekî ça wîya xeber dida û ça cawa wana dida xwişkbirano. Dibêje, Îsa dibêje wana dibê çimkî we nizanbû û nizanin gerekî ez mala bavê xwe de bûma. Lê dibêje wana usa jî fehm nekir Îsa çi wana re digot xwişkbirano. Roja îroyî Rastî Xwedê ew serwextî daye me. Rastî Kurê Xwedê serwextî daye me da wekî em bikaribin poşman bin, dîsa paş da vegerin. Wekî em bikarin Îsa bivînin wekî xaxa û gelekî parêzgeha mala bavê xwe da be. Naga rastî ji me re lazim e wekî em kel bîn Îsa bigerin. Rastî jî bira seva me Endakirina Îsa hileqetiya Rehê Pîroz wekî emrê meriya da pêş de tê, em gerek Îsa bigerin wekî we ew hemû tiştî pêş de bînin. Mala Xwedê ava be xwişk biran û şikir be Îsa re. Em naga îdî Xwedê nêzîk bûye, gerekî civata me xilas be, em ê naga seva xema dewa bikin. Ya lape çetin ew e Wekî ew bû manê wekî Xwedê çatê bijî kirê dilê min de wekî min ev cî bixanda. Wekî em îsa bivînin wê problemê me bêne safî kirinê. Wekî em îsa bivînin pirsê me wê kişk bêne serî de xwişk birano. Wê edlayî têkeve nava dilê me de. Îdî ev problemê vê demê hukmî ser meriya nakin. Em ê zaf sivik derbas bin van problema re li xwişk birano. Bira îsa tevî me be. Bira em bin piyê Îsa de bin timê ji wîya dûr nekevin, zanî wê ziyana me êdî tu çi car tune be. Çi jî bê serê me de em zanin wekî rehê me, emrê me ti destê Îsa de ne û emrê me veşartiye cem Îsa, şikir be navê wî re. Em niga dewa bikin, xemê cemata Xwedê zaf in. Seva nexweşa, seva tobekirinê. Seva wekî bariyê de sist bûne zaf merî, em seva wan xema dewa bikin xweşbirin û wekî Xwedê rehma xwe bike. Wisa jî em seva cihalê xwe dewa bikin, seva cihalê civînê de. Wekî eva çend meh ye wekî dî civat nabin. Texmîn dikin wekî ewana jî bariyê de sist bûne. Em seva wan jî dewa bikin bira Xwedê qewatê bide wana. Bira Xwedê bi qewata reyê xwe yê pîroz wana tijî ke xweşbirin û. Em dawa bikin wekî Xwedê îzin bide dîsa civîn bêne data vekirinê de çimkî wî ya xaxa derî dadaye û gerekî em lava bikin wekî xaxa jî xaxa deriyê civînê veke xûçbirano wekî em bikaribin dîsa tov bin şikirî bine Xwedê de bila Xwedê ava be amen em dawa bikin. Şikir be navê te re Xwedanê me efrendarê erd û ezman bavê me yî Xwedan em Ber kê dilê xwe vekin Xuda Nîsa? Em tenê dilê xwe dikarin ber te vekin, çimkî tu her tiştî zanî bavocan. Em nikarin tiştekî ji te veşêrin bavocan, halê me te ve eyan e. Tu zanî halê bariya me çiqas e Xudan, tu zanî qewata me çiqas e bavocan. Tu dibînî Xudanê min îşîrûn, roja îroyê em çi halî dan in, lema jî em teweqe te dikin wekî tu me qewat kî. Tu bi rêberiya rehê pîroz dîsa me pêş de bivî bavo can. Em dîsa hîn min gumana xwe dayne ser te de bi Xudan Îsa. Em teweqe te dikin wekî tu civîna vekî bavo can. Wekî zarê te dîsa tov bin Xudan bi cîkî Xudan pesnê navê te bidin bavê remê. Çimkî ew wedana wekî em tov dibûn Xudan Îsa. Me nizanbû em wadene baş dijîn Xudan. Lê roja îroy wekî ew derî hatine dadanê de bavo can em divînin wekî me çi inda kir. Hîngê me ew tiştana ser va nediçûn bavo can lê roja îroyê em zanin wekî tu dîsa mecalekî bidî me de, wekî tu dîsa îzin bidî em cîkî tov bin Xudan Îsa. Te ekî ji ev me zme ji me zaf merî Xudan îdî civî civatê xwe nehêlin bavo can. Çimkî ew. Ceribandina wekî em tê re derbas bûn, em wî tiştî de zaf tişta hîn bûn Xudan can. Mala te ava be Xudan. Ew xemê wekî hatine nivîsarê de. Gi ber te ne Xudanê min ê şîrin. Ber çavê te ne toy seba wê cimatê xem dikî Xudan can. Mala te ava be. Şikir be navê te re. Esa jî tu rêberiyê bike wekî ew civatana dîsa pêş de herin bavo can. Wekî cimeta te zaf be Xudanê min ê şîrin. Wekî gudar zaf bin Xudan can. Bila dilê wan a vekirî bin wekî ew xeberana têkevne dilê me her kesî de. Wekî em rast bin ber te temiz û pîroz bin, hêja bin têkevne ewê padşatiya te Kurê Xwedê. Mala te ava be çimkî em zanin xazilî dil paqaş e wekî gerekî Xudan bivînin bavo can. Tu dilê me paqaş ke Xudan Îsa. Bira qewata Rayê Pîroz peyî ser me be wekî ew dilê me bê gihastinê de bavo can. Mala te ava be şikir be navê te re Bav Kur Rayê Pîroz. Alêlûya. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te be, emrê te be. Çawa ezmana sa ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibexşîne deynêt me çawa em dibexşînin deyndarê xwe. Me nebe ser ceribandinê, ji yê xirab me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amen.